Merheba xwendevanên Zanîngeha Dîcleyê Firatê. Bi xêr hatin. Îro mijara me gelek cuda ye. Em ê ser alfabe bisekinin. Alfabeya Mîr Celadet Bedirxan ku ez bawerim salên 1929 de dest pê kir yan jî çê kir û weşana yekemîn bi vê alfabê 1931 de çêbû bi kovara Havar re. Ez ê ser wîna bisekinim û ez ê bêjim ku em çima nûjenkirina alfabeya Celadet Bedirxan in. Ez ê gelek sedem ji we re pêşniyar bikim, ji we re bêjim û ez ê alfabeya nû jî ji we re bêjim û heta niha min zatim sê sal çar sal ez bi kar tênim. Û em ê bibênin çima ev alfaba, alfaba nû baştir e ji ya Celadet Bedirxan. Bi rastî ti armanca min tune bû ku ez alfabeyek nû çêkim. Lê berî çar sala dema pandemî de min dest bi nivîsa pirtûka xwe kir. Ew pirtûk ku li ser hîna meşîna, artificial intelligence, bû. Gava min dest pê kir sê çar rûpel nivîsand û meyzand ki bi alfaba Celadet Bedirxan tişt nayê nivîsandin. Yan jî gelek zor e. Ez ji we re bêjim ez zanistê kompîterê me. Ez vî zanistiyê de gelek jî baş im. Û bi heman wextî de ez zanistê hişê levanî me jî. Artificial Intelligence. Min meyzand ku bi vê alfabe, bi vê alfabeyê ez nikarim pirtûka xwe binivîsînim. Min dest bi lêgerîna nivîsandina alfabeyek nû kir. Min berê zaten hin hinek li ser ortografî, alfabe, fonetîk wan tişta zaten şixulî bûn ez zimanzanî baş zanim. Gava min çavek bi çavek rexnegirî li alfabeya Celadet Bedirxan meyze kir, min fêm min ez tê gihiştim ku ev alfabe hinek problematîk e. Ez ê niha behsa problemên alfabeya Celadet Bedirxan bikim. Belê, ka em dest pê bikin. Û em ê ez ê eynî wextî de ez ê bêjim ku çima em hevceyê alfabeyek nû ne û ez ê behsa alfabeya nû jî bikim. Pêşî rexne. Rexneya pêşîn bo min gelek ecêb e. Yanî ez gelek ser wî nafikirîm. Ez ê niha ji we re bêjim. Gava Celadet Bedirxan vî biryar dide ku ew ê alfabeyek nû amade bike, dibêje ku ez vî alfabeyî bo zarokê Kurdan ên li Tirkiyê dikim ji bona ku alfabeya Tirkan nû zû fêr bibin. Yani yek ji wan sedemên Celadet Bedirxan ew bû ku alfabeya xwe bişibêne alfabeya ya Tirkan da ku zarokên Kurdan bi hêsanî bi alfabeya Kurdî bielimin. Ez wisa difikirim ku ew motivasyon şaş e. Ew sedem sedemkarî jî şaş e. Çima şaş e? Ew dijminê me ne. Em ê çima xwe bişibênin dijminê xwe? Ez wekî Kurdekî esalet, xwedî esalet, ez ti tiştê xwe naşibênim dijminê xwe. Heta tişkî hevbeş hebê jî ez ê wîna biguherînim. Ez ê wisa bikim ku her tiştê me ji hevdu cuda bê. Ez ti tiştê xwe wekî yê Tirkan nakim. Wekî yê Tirkan nakim. Ji bo wê yekî ez fikirîm ku divê em alfabeyê biguherînin. Çima em biguherînin? Bo asaleta xwe. Em miletek wisa ne ku 10,000 sal ser axa xwe de dijîn. Em koka miletê Aryan in. Em çawa koka miletê Aryan bin, divê em gorî wîna tevbigerin. Em ê gorî asaleta xwe alfabekê çêkin. Em alfaba xwe, nivîsa xwe, iştexlandina xwe, xeberdana xwe, peyvkirina xwe naşibînin kesî. Em ê bişibînin xwe. Em ê bişibînin ê dê bavê xwe. Em ê bişibînin ê kalkê xwe. Em naşibînin ê Tirka. Sedema yekem. Ku min dest pê kir ku ez ê alfabeyek nû binivîsênim ev e. Gotina Celadet Bedirxan e. Dibêje ku ez vê alfabeyê dişibênim alfaba tirkan ku zarokê kurdan bi hêsanî alfaba me yê nû bielimê. Hîn bibê. Ev tişkî şaş e. Ez qebûl nakim. Ez bêjim pêxember jî ji cenetê werî ser rûyê erdê ji me re bê ji min re bêjê ez ê alfaba te bişibênim alfaba tirka ez qebûl nakim. Hezretî pêxember jî bê, Hezretî Nuh jî bê, Hezretî Îsa jî bê, Hezretî Musa jî bê ez qebûl nakim. Berde Mîr Celadet Bedirxan ji cenetê werî xwarî ji me re bêje alfaba vê alfabê bişxulênê bişxulênê ez vê alfabê şibandî alfaba tirkan. Ez qebûl nakim. Êgo qebûl bike ser çava ez tişkî nabêjim. Lê asalata min asalata min nahêlê. Yani ev poz bilindiya min ku ji kurdbûnê tê ev poz bilindiya min asalata min ji kurdbûnê tê. Ew asalet ji min re nahêlê ku tiştik yê min ez bişbênim ê tirka. Ez qebûl nakim. Eger hûn qebûl bikin wekî wisa herin. Ez tişkî nabêjim. Lê ez zanim ez rast im hûn şaş in. Ez zanim ez rast im hûn şaş in. Wîna baş bizanibin. Belê, sedema yekemîn ê herî girîng û mezin bû bo min. Ku ez dest pê bikim alfabekê nû binivîsînim. Ew ev biyar xelas bû. Xala yekemîn me qedan ez ser wîna êdî tişkî nabêjim. Xala duyemîn êdî nav qat çîkin girîng in. Xala duyemîn hemû Kurd vî alfabeyî bi kar nayêne. Bi rastî jî wisa ye. Av alfaba alfaba latînî ye. Kurdistan dagirkiriya bi biriya çar dewletan. Sê dewlet alfaba erebî bi kar tênî. Dewletek alfaba latînî ku dijbê alfaba Celadet Bedirxan bi kar tênî. Lê mixabin Bakurê Kurdistanê kes Kurdî nanivîsênî. Kesên ku Kurdî dinivîsênin bi vî alfabeyî eger wana tu bidê ber nivîsa Kurdan 101 jî nakê. 101 jî 101 jî nakê. 3 milyon Kurd heye Xwedê 10,000 Kurd nîne ku vê alfabeyê bişxulênî. 10,000 Kurd nîne vî alfabeyê bişxulênî. Ê heger kes vî alfabeyê neşxulênî û problem jî nav dihevî em çima neguherîne? Berî ku Kurdistan çêbê em alfaba xwe rast bikin gava me dest pê kir ku vê alfabeyê bigihînin her kesî wê çaxê ev her kes alfaba rast binivîsênî. Çima na? Ew sedem, ew sedem jî gerek girîng e. Kes vî alfabê, alfaba Celadet Bedirxan naşxulînî. Em 6 milyon in, 3 milyon li Tirkiye, nava 6 milyonê de yani milyonek na, nabê, 500 hezar jî nabê, xwedê 100 hezar jî nabê. 100 hezar kes nîne ku alfaba Bedirxan bişxulînî, bi kar bênî. Eger kar neyênî em ê çima naguherînin? Em ê biguherînin. Em ê wîna rast bikin. Ez jî zanistim. Ez ne ez gorî qehfê xwe min neguherandiya. Ez ser ortografî jî şixulî me, ser zimanzanî jî şixulî me, ser alfabe jî şixulî me, ser fonetîk jî şixulî me. Ser gramerî jî teoriya gramerî jî ez şixulî me. Ez baş zanim. Elbet ez ê biguherînim. Ê sêmîn. Kurdî de alfaba Celadet de 31 tîp hene. Lê Kurdî de Kurdek resen karî 38 dengan derxê. Mana wî ew e ku heft deng temsîla xwe li alfaba Celadet Bedirxan de nabînî. Mesela ez ê yekî ji we re bêjim hûn ke zanin. Ke em bêjin kur. Ker kêr ev kêr nîne mesela alfaba Bedirxan de divê em wisa binivîsînin. Kêr yan jî ker. Ew jî nîne. Ker. Ez ê dir re binivîsînim lê ev ker ew keya nava ker û keya nava kêr û keya nava ker û kur hemû jî ji hev cuda ne. Di vir de çar ke hene. Lê her yek ke temsîla dengek dîn dike. Em ji we re got 38 deng heye li Kurdî de. Mesela êdî jî ji we re bêjim en ez bawerim re. Te jî nav de heye ez bawerim. Te ev nazal jê re dibêjin. Navê wî na nizanim. Ew jî hişk in. Herfê tîpên hişk in. Ev jî ev jî Kurdî de hene. Yani dengê wa heye. Lê temsîla xwe li alfabatê nabînê. Ev jî problem ke. Divê em wisa alfabekî wisa çê bikin kî her temsîla her dengekî ku Kurdek karibê wîna derxê bi bilevkê em alfaba xwe de bicih bikin. Ez vîna ez ser vîna ez nikarim Celadet Bedirxan rexne bikim. Ji ber ku şixulek gelek baş kiriye aslında. Gorî demê xwe, gorî dema xwe şixulek baş e. Lê em dixwazin ki alfabe nûjen bikin. Ji vê yekê heger gawa ku em dixwazin alfabe nûjen bikin, divê em hemû dengê xwe temsîla hemî temsîla hemî dengê xwe bi rêyekî bibînin. Belê. Çaremîn. Çaremîn jî gelek muhîm e. Pirsa î û yê. Alfaba Celadet de ew î heye û ye heye. Bi rastî ew her du heman dengî nîşan dikin. Ye ez ê wisa binivîsînim. Heman heman dengî nîşan dikin. Ti ferqa wan nîne. Bo dengekî di tîp hatiye nivîsandin. Ji ber ku wisa ye meyzên çar A, A û B meyze bikin. Kurdiya min û ye hatiye cem hevdu. Lê aslında em dibêjin Kurdiya min. Em nabêjin Kurdiya min. Eger tu bêjî Kurdiya min, divê tu bêjî Kurdî ya min. Ji hev cuda binivîsînî. Lê heger gorî min binivîsînî ku ev ê aliyê rast e, Kurdiya min. We dît? Ê diyemîn baştir nîşan dike, valahiyê. Aslında em dibêjin valahiyê. Em nabêjin valahiyê. Em wisa tişkî tişkî wisa nabêjin. Em nabêjin valahiyê. Em dibêjin valahiyê. Valahiyê. Kurdî em em Kurdî em Kurdî de em her tim kin dikin. Ereb wisa Tekiye, Türkiye, Misiye, Ereb Ereb wisa diştexilin. Kurd wisa naştexilin. Tirkiye, Tekiye, Merdiye, we dît ye dirêj dibe. Em kin dikin, em kin dikin, em dirêj nakin. Kurd her tim va, va tişta kin dike. Ji bo vê yekê ji ber ku alfabeta du deng du tîp bo dengekî hatiye nîşankirin ev pirsgirêk hal nabe. Divê em wîna jî hal bikin. Ê pêncemîn. Gelek aksent aksent hene. Aksent yanî dengek navendî heye lê em karin wê dengî hingî ji cihê wîna degîş bikin, biguherînin ku dengek hinekî cuda derxin. Aksent ew e. Wekî ez bêjim î û î, î û î. Ê duyemîn hinkî dirêj e. Wisa ku dibe aksent. Heger dikarî aksanta bi riya hereke yan jî xala hal bikê lê divê ev aksant hindik bin. Lê Kurdî de î û ê û û ne aksent in. Resen in. Nav de ne. Yanî bi dengek bingehîn e. Em nikarin vana bikin aksent. Lê ji ber ku ew aksent in hem alfabeta cihê xwe jî nagirê û ne hew jî em wa hereke û xala li ser kumika kumika li ser herfa dîne. Ev jî şaş e. Lê ez dîsa ser vî halî de rexne nakim. Ji ber ku dîsa Celadet şixulkî baş kiriye ser vîna de. Lê ev divê em vînan baştir bikin. Çima çima na? Ê şeşemîn. Gorî dema pênûsê ye, ne gorî dema klavyê ye. Dema Celadet Bedirxan de kompîter tune bû. Lê em piranî niha bi riya kompîter dinivîsînin. Dema pênûsê de, dema Celadet Bedirxan de ji ber ku pênûs bû em dikarîbû bi riya pênûsê her deverî te çizîkkî yan jî xêzkî deynî û te aksanta zêde bikê. Lê kompîterê de ew ne hêsan e, zor e. Gelek zor e. Problem e. Divê tî tîpa kêm bikê. Hindik bikê. Mesela li tarî de hûn belkî matmayê bînin 21 tîp hene, harf hene. 21 in. Demek ki insanek bi 21 harf karî her tiştî binivîsênî. 31 ku 21 ku. Min kiriye 37. Em karin hê kêmtir jî bikin lê 37 baş e. Dema pênûsê ye ne dema ew alfabe gorî dema pênûsê ye ne ne gorî dema klavyê ye. Ji bo vê yekê em em dîsa wîna. Hewce ne ku nûjen bikin. Em rexneya dewam, dewam bikin. 31 tîp hene. Em karin wana kêmtir bikin. Em ser axivîn. Keşeya, keşeya ker, kihêr, pir, pir, ciyar bekir û ciya min. Me ker û kêr û pir û pir behs kir lê ciyar bekir û ciya min behs nekir. Ciyar bekir û ciya min bi rastî wisa ye. Divî hûn wisa binivîsîn. Ciyar bekir. Ji vê dengî re dibêjin frikatif. Yani tu kaş dikê, tu zimanê xwe kaş dikê, ciyar bekir, ez kaş dikim zimanê xwe. Frikatif yani wisa wisa dikê zimanê xwe. Em eger deng wisa hebe em jê re dibêjin frikatif. Ş, ç, ts, s. Ev frikatif in. Vêca ew ciyar bekir jî cî jî ne c ye. Ne c ye. Em nabêjin car. Car de em frikatif nakin. Jar nabêjin. Em dibêjin car. Lê Diyarbekir frikatif e. Em kaş dikin. Zimanê xwe nava devê xwe de kaş dikin. Ev jî aslında divê temsîla xwe li Kurdî de bibînî. Alfaba me de bibînî. Lê alfaba Celadet Bedirxan vê tiştê nahêlê. Ez dîsa ser vîna tiştekî nabêjim. Lê gava em hewce ne ku nûjen bikin divê em vana jî rast bikin. Belê em dewam bikin. Î û ê Kurdî de gelek in lê wek aksent hatiye bikaranîn. Ez ser wîna sekinî hûn zanin. Belê niha ez ê behsa alfaba xwe bikim. Rexneya min ê herî mezin bo Celadet Bedirxan ew bû ku alfabeya xwe şibandiye alfabeya Tirkan. Ez jê gelekî aciz bûm. Min got ez ê alfaba Kurdan bişibênim alfaba Kurda. Ji bo wê yekî ez alfaba Erebî jî zanim. Alfaba Erebî de ev heye. Hawsa dinivîsînin. Ew ve ye. Herfa ve ye. V ye. U ye. Yani jî U ye. Eger te ez bawerim hawsa tişkî dê tatînin dibê U. Yani çar deng temsîlat çar dengî li wê heye. Me halê Kurdistan meyze kir, min got ez ê bo her çar parçeyê Kurdistan ji her yekî ez ê herfek daynim li alfaba xwe yî nû. Min got bira ew herfa W bikeve şûna U û ev temsîla rojhilat dike. Min got ew ye bikeve şûna î ku ji ber ku ez zanim ku mijara ye û î berî sed sal navbera Celadet Bedirxan û hem hin zimanzanan de hatiye nixaşkirin û hin zimanzanên soran şuxulê y kirin ne î kirin. Ji ber ku şuxulê y gorî min rast e û Celadet Bedirxan ser wî hayê de xeletî kiriye, ez wîna berevacî dikim û ez herfa yeyî didim başûr. Herfa yê temsîla başûr e li alfaba min de. Herfa ê Kurd dibêjin belkî em çar perçe ne. Welatê me çar perçe ye lê bi aslê xwe pênc perçe ye. Kurdistana Qafqasya jî heye. Aliyê Azerbaycan, Ermenistan hûr perçeyê Gurcistan. Ev hemû Kurdistanê Qafqasya ye. Ez alfaba Azerî zanim. Ev alfaba Azerî de herfa ev ters ê wek e tê bikartînin. E, e, eyê giran. Eyê giran. Lê min vîna kiriya eyê dirêj yan jî sivik. Ev jî ev temsîla Kurdistana Kafkasya ye. Û ew W xwe jî min neguherand, ew jî temsîla Bakur û Rojava ye. Û eger ez zêde bikim li alfaba Celadet de ç, ş heye û ç û ş heye û ew ji Tirkan tê. Tirkî ev. Mivana avêt. Mivana avêt. Me alfaba xwe, min alfaba alfa vê alfabeyî şiband alfaba Kurdan, alfaba Ariyan, alfaba Latînan, ne alfaba Tirkan. Niha we fêm kir em hewceyî çima, em çima hewceyî alfabekê nû ne. Ê dawî tîpên din yê tîpên latînî latînî em jî xizmî xizmî erê em ser vîna axivî. Belê niha em têgihiştin ev alfabe çima hatiye guherandin û çima W, Y, E û xwe wisa hiştiye û çima Ç û Ş avêtiye û I û ew her du jî me avêt başka heye. Ev in ez bawerim. Çar herf hatiye avêtin. Ewana naşxulên. Ê Tirkan e. Ê duyemîn. Eger un alfabê min bi kar bênin pirsa î û ye hal dibê. Kurdiya min, Kurdiya min, valahiyê, valahiyê. Ev pirs hal dibê. Eger alfaba min bi kar bênin nivîsandina bi klavye hêsan dibê. Em ne dema pênûsê de dicin, em dema klavyê de dicin. Em gorî wena divê divê gorî wêna divê em xwe nûjen bikin. Her çar parçe û diaspora karî binivîsênê. Binêrin, 2 milyon 3 milyon Kurd alfabeyê Kirîlî dinivîsênê, Almanî, Fransî, tiştê din dinivîsên. Ew hemû yani ji xeynî Kirîlî hemû alfabeyek Latînî dinivîsênê. Gorî wan gelek hêsan e. Ew çe û şe ew nizanin. Ew û û kumkê û û kumkê î nizanin. Eger ew alfabeyê min bişxulênin, Kurdên diaspora jê wê rehetî binivîsênê. Kurdê Qirgizistan, Kurdê Azerbaycan, Kurdê Rûsya wê jî rehetî binivîsêne. Ê sêyemîn. Kurdî de 38 deng hene, hemû hemûkan temsîl dike. Çima alfabe yanî çe ku alfaba Celadet Bedirxan de heye dibê C H. Ş dibê S H. Herfa C li Diyarbekir hûn karin D cî bikin yan jî tiştek din dî bikin. Gava hûn vê frîkatîvê dielmin hûn ê gelek dengan karibin bixin gelek dengan temsîl bikin. Problem nav de namînê. Çaremîn aksent î ê û ji holê radikê. Em ne hevcî wana ne. Aksent in yanî min wana kir resen. Min wana kir resen. Î bû ye ê bû herfek resen ne aksenta. U bû W ew jî bû herfek resen. Ev her ev her sê herfa latînî de heye. Bûn resen. Em ne hewceyê aksentane. Ev pirs jî hal bû. Tîp 31 bûn niha 37 27 kêm tîpên heger hejmare hejmarê tîp kêm bin baştir e. Hem bo elimandin, hem bo nivîsandin, hem bo kopîkirin, bo gelek tişta baş e. Çiqa kêm bî ewqa baş e. Heta li piştî 20 sal em ê li çîpan bideynin serî xwe, em ê bi riya telepatiyê bi hev re biaxivin. Wî demî de em hewce ne ku tîpê me hindik bê. Yani bo pêşerojê jî baş e. Bo teknolojiyê jî baş e. Em wîna jî hal dikin. Ê şeşemîn, hindek Kurd ya Celadet Bedirxan bi kar tînin. Ev demeke baş e ku em alfabe biguhêrin. Wekî me got, şêş 60 milyon Kurd hene, 30 milyon Kurd li Tirkî ne, 10,000 Kurd nîne ku vê alfabeyê bişxulênî. Nîne. Nîne. Lê heger em alfaba xwe bişbînin Latîna, Latîniya û vêna belav bikin, ji ber ku gelek Kurd Latînî zanî û Kurdiyê me yê Bakur jî zaten 36 herf Latînî ye, yek yek ê ye, ew jî nava Latînî de heye de em wîna cuda bikin. Elbandin hêsan dibê, hînbûn hêsan dibê. Vê bi rêyekê hêsan e vê fêr bin. Em dewam bikin. Belê xelas bû. Belê gotina xwe ji we re got. Asla sedemên din jî hene. Nehat bîra min yoksa min deverkî de nivîsandibû. Lê sedema her yekem ê girîng, ê giranbiha, ê ku pozê min dişewitênê ew e ku Celadet dibêje ku min alfaba xwe şiband alfaba Tirkan ku zarokê Kurdan bi hêsanî binivîsênî. Ev zora min diçê. Ez qebûl nakim. Ez qebûl nakim. Ez vê alfabê ku dijbê alfaba Tirkan. Naşixulînim. Bi kar nayênim. Ez ê alfaba kurdan bi kar bînim. Ew ku dişibê ê Almana, ê Îngilîza, ê Fransiz, ê Fransiza, ê Rûsa, ê Yunana. Ji ber ku em milet em heman miletî ne. Em Hînd Ewropî ne. Em ne Ural Altayî. Em Aryan in. Divê em gorî miletê Aryan bimeşin. Çi naşibê miletê Aryan divê em bavêjin. Çi dişibê Tirkan divê em ji nav xwe bavêjin. Yek ji wan jî alfabe ye. Ew çe û şe çi ne? Ti eleqa vî Kurdî re nîne. Ez karim li ser fonetîkê jî biştexlim ne hewce ye teknîka gelek teknîkî ye. Lê min behsa ce û ciyar vekir kir. Yani eynî sedem eynî ye ew çe û şe. Mesela ciyar vekir û çe û şe eynî ye. Min gelek neketim nav de ez ez neketim nav de. Belê gotina min ew qasin ez li vir diqetînim heta waneyekî din xwe baş binêrin bije Kurdê Kurdistan.